Silav ji bo te dixwazim nas bikim. Tîmên agirkujê îro di saet çi dil hev civiyane û bi kê re rûniştine û di rûniştina xwe de ev mekanîzmeya xebatên parastinê bi çi awayî danîne holê? Belê silav ji bo te Bêrîtan, ji bo temaşevanan jî bigihîştî. Niha ez li şaredariya Qamişlo me ya ku li vir niha di van kêliyan de civîn civîn ji aliyê Yekîtiya Şaredariyan ve hatiye rêxistinkirin û kesên ku di vir de amade bûne him jî em bêjin kesên ku hatine dawetkirin Heyva Sor û Asayîş û her wekî Yekîtiya Cotkaran yê ku di vir de amade bûne hem jî em bêjin kesên ku bi giştî ji bo rewşa awarte xwe amade dikin. Ji ber belkî me dît jî bûyerên ku sala par derketiye gelek şewatên çêbûne hem jî zadên gel ku hatin şewitandin ji bo wê jî ji bo ku careke din ev şaştî derbas nebe, ev şaştî çênebe niha îro bi vê yekê bi rûçikandina xwe de nîqaş û ku tê kirine ji bo ku di vir de êdî rastî jî çareseriyekî deynin kes cihên ku cihên ku agirkuj li kur be, cihê pêwîst li kur e. Hemî bajaran serasa hemî bajaran hem jî em bêjin li bajarê Qamişlo û bajarê Hesekê niha li bajarê Qamişlo kesek eyar kirine ew jî bi xwe em bêjin navê Hisên Elî ye ku ji bo bajarê Qamişlo yek jî ku her kes pê re tewasil bike ku li kur agir çê bibe û hem jî bajarê Hesekê jî Ehmed eyar kirine ew bi xwe jî ji bo Yanî tewasilê gel pê re hebe ji bo ku agirkuj li kur were xwestin were erkdarkirin û were şandin. Ji bo jî niha mêvanek me re amade ye ew jî Hisên Elî ez ê bêtir jê nas bikim. Amadekariyên wan çi ye niha destpêkê civîna we serkeftin bê ji bo wan. Sax bê spas serçava hatin. Rast e, me civîn niha çêkir wek em bêjin Hesekê û Qamişlê her du efwac ê sereke ne. Piştî wê ne çi furuatê ku me ve hatî girêdan yan ê ku me di hundirwê şehredariya de me ava kiribû. Li vê derê tensîqek niha çêbû. Em bêjin wek asayîş, wek em bêjin trafîk, wek meclis, wek mecalisa. Wek komîna, wek be şehredariya ji xwe yekîtiya belediyata ev heme me kom kirin wana hem wek irşadata jî û hem tensîqek nav me de çê bê ev mûsimê ku îsal wek bê bi silametî derbas bê noqatin hatine hedandin em karin bêjin ji Hesekê heta axir noqta Dêrikê tensîq nav me her du foca de çê bû û furuatê di hundirê şehredariya de jî tensîq çêbû. Numarin em ê bela bikin va her du roja ê derkevê ser ragihandinê wan a. Numarê wek bê ê ku li nuqata hinik jê hene ê sabit bin û hinik jê hene ê cewal bin. Ew jî ê cewal em karin bêjin ê bi derasa re bimeşin. Heta mûsim digihê kîjan nuqtê ya ku li Dêrikê disekinê jê û pêde her yekê vegerê weke bê cihê xwe, focê xwe. Niha amadekariyê we bi taybet ji bo agirkujan çiqas e? Yanî we hejmarê wê diyar kirine gelo wê çiqasê bin li hemî bajaran ji ber rastî jî bûyerên ku derdikevin bûyerên ku feceten derdikevin ji bo wê amadekariyê we ji bo vî alî de çiqasê ne hel? Rast e me berî niha jî û dîsa em hemlatê tewîye em bela dikin hem ji bo xwediyê derasa Hem em bêjin ew emalê ku bi derasa re dişixulin û hem di hundirê komîna de li wek em bêjin gunda wana di riya şehredariyê, di riya ragihandina wana re em bela dikin. Wekî dî jî îtfaiyê me hazir bin heme. Wek bê niha em bêjin di aliyê şedadê wana belkî mûsim hinek aliyê ce wana derasa dişixulin, îtfaî li wê dirê hene. Yanî piştî demekê gobelişî ê ev îtfaiyê dî jî ê derkevin herêk nuqatê xwe. Ê cihê xwe li wê dirê bigirin. Çi tiştê ku derket yanî em bi hêvî ne zû bi zû ji van reqemê îtfaiyê lê bixin ji bo zû zû bigihê karibê bitefê berî berfereh bê. Maşallah îsal barana Xwedê Teala xêr daya yanî em dibîni geya gelek derketiye em karin bêjin aliyê striya wan a. Gelekî bilind bûne. Yanî ji bo wilo çiqas zû bi zû bêjine me ji bo berferehtir nebê, em jî karibin seyterê ser bikin, em zû bi zû bitefêne milê. Niha banga we bi dawî ji bo kê ye û bi taybet ez dixwazim vê jî bal bikişînim, kesên ku cixara vedixwin û ser riya davêjin, helbet ew jî wê sebebê wê ji bo yanî wê şewat jî sebeb bê. Ji bo jî banga we ji wan re, banga we ji aliyê din re jî ku ew jî bare bibe alîkar çi ji kîjan aliyê bi taybet? Rast e niha nuqatin hene ê em karin em bêjin weke aliyê Tel Brak, Tel Hemîs, aliyê Til Koçer, Tensîq bi îdara Kewaris Tibê ya Şamê re heye. Me bi hev re nesiqandiye di aliyê ku agir ne wilo bibe em karibin bi hevdû re karibin bitefêne. Ema wekî dî banga me yanî rastî miletê me her sal arîkar e. Her sal ez karim bêjim saeta wa xwe ji kedeke gelekî mezin ku weke ê fociyet faê didin miletê me ye. Yanî spasiya herî mezin ez karim bidime wan û bidime ragihandinê. Ku her du jî wek bê bi fociyet faê re texsîr nakin, ji xwe di aliyê weke bê hemlatê tewiyê weke bê berdewam li cem e. Aliyê çixara, aliyê ev şehinatê mezin ê ku ser var yê duwelî derdikevin ji ber geya gelekî zêde bûa û bilind bûa û ji xwe ku hişk dibê ewna jî em karin bên ji zû bi zû agir pê dikeve. Ji xwe ku tavik gelkî derdikeve rok yanî heta em karin bêjin dirya wa ew qetê şûşa di hundirwê Nav va erda de yanî heta ewna jî dê lê got sebebek jê agir çê bibe. Û ji xwe gelek jê hene em rewşê zanin yanî xayatin hene dişewitên wan e. Ji bo wilo miletê me şiyar bê, xwediyê erda şiyar bê, derasa şiyar bê, asayîşê me hemê şiyar bin yanî tensîqeke wilo bi şekil am heye. We ev got niha nuqtekî gelekî girîng heye ku ew jî ji bo parastinê gelo wê kes ji bo parastinê hebin tune bin ji bo zeviya? Helbet aliyê komîna re dirya mecalisa re li aliyê gunda heta îro jî ez karim ez bêjim ew jî derdikevin parastina wa erdê xwe dikin hem di aliyê hemû tiştî de û wekî dî jî asayîşa me, trafîka me, şehredarî yanî her kes ji cem xwe ê karibê karibê ku arîkarîkê bikê ji bo me ê gelkî baş bê. Yanî miletê me yanî weke par tê bîra me ya birî wê ne sarîcê medenî bi xwe Reqemin dane me, ji me re gotin ku tiştek lazim bû, sarî cê me û em jî weke tfayî em ê di xizmeta we de bin, em ê karibin avê bigihênin ji we re. Yanî ji bo wilo ji bo wilo ez dibêjim yanî spasiya herî mezin ya ve her dika ye û dîsa dibê qey em ê bi hevdû re arîkar bin ev mûsim bi silametî yê derbas bê. Gelekî spas û em bi hêvî dikin ku ev mûsim silametî û her kes fêdê jê bibîne û rastî jî tiştek nebe. Gelekî spas ji bo we. Belê spas, saeta we xweş. Belê spas. Belê. Bêrîtan bi vî awayî ye ku her kes amadekariyên xwe dike ku rastî jî bûyerên ku derdikevin, şaştiyên ku derdikevin vê salê carekî din dubare nebe û tedbîrê wan gelek cîhan de heye. Hem em bêjin kesên hatine erkdarkirin û bi taybet agirkujê ku hem ji aliyê xetan em bêjin bendava hatine erkdarkirin cuda ye hem jî ji ê bajara re Sabit cuda ye, yanî her cihekî ji wan re cuda hatiye ferzkirin û gorî wê jî wê her kes kar û xebat bide meşandin û parastinê bi vî awayî li zeviyê xwe bikin rastî ji bo ku tu em bêjin zirar negihê him kesên ku cotkar in him kes em bêjin gel in him jî ji aliyê em bêjin agirkujan de bi vî awayî bi hevdû re bibin alîkar. Rastî jî ji bo ku bûyerên bi êş bi vî awayî dernekeve û her kes sûdê jê bigire. Gelek spas dikin û me Sara Hesen ji Qamişlo li gel me bû hewl da agahiyên berfirehtir di warê rûniştina van aliyan li gel hev ji bo derxistina mekanîzmeyeke bi rêxistina vê yekê.